Merhaba, ez dixwazim îro gotinên Kurdîyên ku min li ser înternetê dîye û eciban diye bi ve re parve bikim. Dûr ne li ba min e, nêz ne li ba te, newber, ew tunebûn e, ya ku min û te ji hev diqetîne. Pirs birê ket û çû, bersivê jî da dû. Ew kengê bilo bû? Nizam, herhal gava însan ji dîya xwe bû. Sed û yek çîrok hebû di jiyana min de. Sed çîrok li ser bejna te, yek li ser dîtina te bû. Sed û yek gotin hebû li ser zimanê min, yek helbest bû, sed jî navê te. Em ji têra xwe ji vê jiyanê westiyane, lê dîsa jî dengê xwe bilind nakin. Serhişkiya tariyê pir mezin bû, mîna ku wî son xwaribû ku ji ronahiyê dûr bikeve. Her jinek serpêhatiyek û çîrokekî wê heye. Şopên serpêhatiyên wan li rûyên wan û li destên wanên qurmiçî xwe didin der. Sê kul ketin dilê min yekcar, xerîbî û êsîrî û xema yar. Xerîbî û êsîriyê çare heye, xema yar û xema yar û xema yar. Saqî li ba min kêm bawerî maye, ji sohbetên xelkî bêvefayî maye. Ji şeraba şevê qet tiştek nema, ez nizanim ji temenê min çi maye. Ez nizanim ji umrê min çi maye.